de navê xwe ji xwe navê wê Ebdulkerîm Omer ez nûnerê Rêveberiya Xweser Ewropa me. Hevala min jî Roksan Mihemed ew berdevka fermî a Yekîneyên Parastina Jinê Azad Kurwa baş nas kirî ku rola herî mezin leyîstin dijî tîrorê û hevala min a din jî Mîdya Hesen ew hevseroka nûneretiya me ya Swîsreyê ye. Pêxweş in ku îro em ê mêvanê Şaredariya Roma ne û bi navê xwe û bi navê hevalên xwe ez we spas dikim ji bo hestê we, ji bo helwestê we û bi navê pêkhateyên Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûrî û bi navê hemû gelên me em wek Şaredariya Roma, wek gelê Roma em ji dil û can Spas dikim ji bo piştgiriya we ji Rojava re û ji bo bilindkirina ala Rojava ser şaredariya Roma piştî berxwedan û têkoşîna xwe di Kobanê de çêbû. Piştî têkoşîna dijî tîrorê, piştî dawîkirina statûa DAIŞ a Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî hat avakirin û me dît pêwist e em û xelkên wê deverê Em levhatinekê çêbikin ji bo xatirê hevpeymanek civakî a nû a demokratîk û sereke esasî heyatek hat avakirin û dema du sal e kar û xebat bû niha jî me hevpeymanek civakî dûr e me ava kiriye û me di meclisa xwe ya giştî de me erênî kiriye û em ê hêdî herin pêvajoya hilbijartinê. Jin rola herî sereke û mezin di rêveberiya xweser û hemû saziyên wê de cihê xwe digire di aliyê rêveberiyê de û di aliyê parastinê de ji xwe her du hevalên me jin hevala Roksan wek berdevka Yekîneyê Parastina Jinê wê berfereh ji we re bişe li ser rola ku dilîzin hevala Bîdya jî li ser hebûna û rola jinê di rêveberiya xweser de wê biaxivin. Rêveberiya Xweser wek stato me anî ziman tê naskirin û rêveberî a stato kurdî ye ew ya ne rastiya wê ye. Rêveberiya Xweser a hemû pêkhatiyên wê deverê ye û ew rêveberî nehatiye avakirin ji bo parçekirina Sûrî. Yanî projeyê me ew e ku em û hemû xelkên Sûrî em bi hevdu re di riya diyalogê re em Sûriyeke nû demokratîk ne navendî ava bikin. Astengiyan jiyan dikin û gelek mijar hene dikarin bi xwe re nîqaş bikin û gelek pêwistî jî heye em xebateke hevbeş maqbûl bikin û pêwistî heye bi alîkariya we û şaredariya Roma ji bo kar û xebatên şaredariyê me yê rojane. Yanî pêwistî bi hemû bi alîkariya we ya aborî ji ber bi rastî jî piştî 10 salan ji damezrandina Rêveberiya Xweser û ji ber ew rewşa ku Sûrî jiyan dike û ji ber ew rewşa embargo a li Bakur û Rojhilatê Sûrî em jiyan dikin ew ya hiştiye ku rewşa me ya aborî pir asteng bê û bandora xwe ser jiyana xelkê heye pir pêwistî heye bi alîkariyê bi rêveberiya aborî. Rêveberiya Xweser wek we jî yanî ziman hatiye avakirin ser paradîgma konfederalîzma demokratîk a birêz Abdullah Ocalan yanî di aliyê praktîkî de me ew rêveberî me ava kiriye, ew rêveberî hatiye avakirin di nav hemû pêkhatiyên Bakur û Rojhilatê Sûrî, Kurd in, Ereb in, Ermen in, Suryan in, Misliman in, Krîstiyan in, Êzîdî ne. Nebêjim ku ew kesanê ku gelê Îtalya dike, taybet gelê Roma şaredarî ew dike. Hêvî dikim ku rastî jî ew dostanê ku bi Kobanê, serkeftina Kobanê re dest pê kir, wiha bêhtir dewam bike. Em bi hev re rastî jî hin gelek tiştên gelek dosya hene ku em bi hev re bixebitin. Ji ber niha.